Hunermenda Kurd Mutlu Kaya ya 19 salî ku ji navçeya Erxina Amedê ye, piştî ku ji aliyê hin kesan gule di serê xwe de xwarin, niha li nexweşxaneyê de di rewşa çavdêriya pizîşkiya lezgîn de hewla jiyanê dide. Mutlu Kaya ku di programeke rikeberiya hunerî ku nêzîkî programa Berîtanya Got Talent de di hemû Tirkiyê de hat naskirin, piştî ku gule di serê xwe de xwarin, Ket rojeva hemû ragihandinên Tirkiye û hetayên navneteweyî. Keça Kurd Kaya çend caran berê ji dê û bavê xwe re digot ku destgirtiya wê ya berê herdem wê tehdîdan dike, car caran hinek gef ji kesên nediyar jî dibîne. Piştî Mutlu Kaya dema ku li mal bû li navçeya Erxinê gule di serê xwe de xwar, lêpirsîn û lêkolîna Rêveberiya Ewlekariyê dest pê kir. Hêzên ewlekariyê destgirtiya wê ya berê Weysî Ercan û sê hevalên wî binçav kirin. Li gor medya Tirkiyê Weysî Ercan gotiye ku rast e wî qet nedixwest ku Mutlu Kaya bibe hunermend û gelek caran ser vê mijarê gengeşe çêbûye. Her wiha wî nedixwest ku biçe tevlî rikaberiya stranan bibe lê wî lê nexistiye. Berpirsên Rêveberiya Ewlekariyê li navçeya Erxinê ji çapemeniyê re gotin ku berî çar mehan Mutlu Kaya hat bo Rêveberiya Ewlekariyê û şikayeta destgirtiyê xwe Weysî Ercan kir ku ew ji ber tevlîbûna wê ya rikaberiya hunerî li televîzyonê wê tehdîd dike. Bavê Mutlu Mihemed Kaya ji raya giştî re ragihand, yê ku dibêjin Mutlu ji ber urf û toreyên malbatî û hozî de hatiye lêxistin ne rast e. Ji ber hemû malbat û xizmên wan piştgiriya hunerî ji Mutlu Kaya keça wî red kirin û ew jî bi keça xwe her tim serbilind bû. Hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş bi bavê Mutlu Kaya re axivî û hêviya zû xweşbûna Mutlu xwest û di heman demê de bi berpirsên nexweşxaneyê jî re axivî. Mihemed Kaya diyar kir ku kesên ku bi vê bûyera lêxistina keça wî rabûne çend caran berê bi çekan hatine mala wî û ew tehdîd kirin û wê demê wî çû Rêveberiya Ewlekariyê û şikayet kir. Lê wan tu tiştek nekirin û encama wê jî wek her kes dibîne, Mutlu li ber mirinê ye. Bertekên lêxistina hunermenda Kurd ne tenê li ragihandinên Kurdî û Tirkî de cî girt. Lê belê li ragihandinên herêmî û cîhanî jî de wek rojnameya Independent, Daily Mail û BBCya Brîtanî û Bilda Elmanî û Televîzyona El Erebiya Siûdî jî ciyek baş wek hunermendeka Kurd hebû.